Silav û rêz, babetê kandîdkirina yan berbijêrkirina Nizar Amêdî bû Serokkomarê Iraqê. Min divêt kurtî li ser vî babetî bavim û berawirdkirina Nizar Amêdî li gel Bengîn Rêkanî. Ez her du got dinasim. Her du yê li Amêdiyê mezin bîn. Bengîn ez Mektebê wextê ji tam zor em pêk vebûyîn. Di zor jî Amêdî em ê ku du baş dinsîn. Elbet ez ê berawirdiyekê di navbeyna her du ka de kem. Nizar me vêt me nevêt ji maleka kurdperwer e. Bavê wî dîmayekê di salê hefteya de di zîndana Ebû Xerêb de bû. Hatibû hukimkirinê. Malekin Maleka mutawazi ya Amêdiyê sera Kurdayetiyê gelek qurbanî jê dayîn. Bengîn Be'sî bû. Bengîn li gel heşta em zarok ewa ew ê Be'siya da bû. Muhîm kurekê zîrek jî bû mirov bi Xwedê bibêjît ne ne ew bû. Û heta mezin bû heta 2003 û bû zavayê kesekê ku endamê serkirdayetiya Hizba Be'es bû û nûke cihê xwe yê dîtî gel partî û wezîra û cêgirê wezîra bû heta dîbayîkê. Li vêre ez dê berawirdiyekê kem eku dibêjin ka kêş wan pêtir Mifa gihandiye hizbê xwe û kêş wan mifa gihandiye xelkê xwe. Eva zora girîng e. Ku eva bo xelkê xwe çi kiriye û bo hizba xwe çi kiriye. Helbet bo hizbê xwe herduka texsîrî nekiriye ya ji destê wan hatî bû nizarî bo yekêtiya kirî ya ji destê Begîn jî hatî bû partiya kirî. Ez dê me xaleka dî. Mana wê ew nîne tu serdemekî ji maleka şoreşgêr bî û biçe postekê bilind wergirî tu bes bû hizba xwe yê baş bî. Belkû divê tu bû xelkê giştê Kurdistanê amiyê baş bî, başiyekê bikey. Taybetî a postê tu tu wergirî li Bexda. Lê mixabin her du laya Bû xelkê giştiyê Kurdistanê çi nekiriye. Her du la bû xelkê me. Taybet bû hizba xwe ya kirî. Lê ferqeka biçîka di navbeyna Bengînî û Nizarî de heye. Bengîn Rêkanî ya Rêkanî ya Şêlazê û Dêrelûkê û Bagêra Rêkaniyê lê heyîn û heta Dîmayîkê. Bengîn Rêkanî gelek karên başên kirîn bû eşîreta xwe. Û ez destxweşiyê lê dikim ji ber ku nûke li Kurdistanê ev e waqe. Hizba te, eşîra te, mala te. Mixabin ya wisa ye ha. Mixabin. Yani bengînî min gelek karê wê dîtîn bo gencê rêkaniya, bo hejarê rêkaniya, bo rêkaniya giştiya karê başê dikirîn. Heta ku ew qutabiyet bûne êkem yê di rêkanî trombêl danê, de'ma wan dikir, pare didanê, eva karekî gelekê baş e. Rast e Bengînî bû yê Dûskî, yê Berzincî, yê Germiyanî nekiriye, bes bo hizbê ya kirî û bi xwe bi xwe jî ya kirî hîç. Her duka bi xwe ya kirî ha. Hem Nizarê jî û hem Bengînî jî bi xwe Têra xwe ya kirî. Eva eva îmkana te kinê. Lê Bengînî bo eşîreta xwe, bo xelkê xwe yê hejar gelek wa kirî. Anûke anûke ez miteekkid im êk bigehîte Bengînî xwe rêkanî jî nebît ez bar nakim Bengînî wî destxalî virêkete ve. Yanî ev xala îcabî geleka baş ya dev Bengînî heyî. Backgroundê wî Be'sî bû, gel Udey bû heta 2003 nûke partiya bû binemarê şû dike kuîle ye nizanim çi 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 bi hemiyê şûle pênîne. Ew layekî. Bes layekê din jî xelkê xwe û eşîreta xwe û mirovê xwe ji bîr nekiriye. Çiku Bengî bi aqiltir e di vê noqteyê de ji nizarî bû, dizanît tecrûbe bi serî hatî. Wextê Saddam û Udey û ew çûy Kes lê ne bi xwe de hindek mirovê tu yê nêzîk û dizanî jî eger nûke partî bola Barzan biçin kes lê nabîte xwedan ji eşîreta wî zertir eger lê bîte xwedan. Vêca vê muadelê tê digehît. Bes nizar vê tiştî nizanît. Nizar wek min gotî bi xwe ye kirî, bi hizba xwe ya kirî, bû seraserê Kurdistanê çi tişte kiriye. Taybetî bû ke Amêdiye bi Amêdiya tiştek nekiriye. Xwe şûleka baş bi Amêdiya nekiriye. Min negorê biye. Min xwe negorê biye. Eva çend de jî ez pisyar dikim min negorê biye. Heta bi mirovet xwe nêzîk nekiriye. Ev xwe eva karekê baş e. Divê tu bi çavekê berê xwe bide hemî Kurdistanê. Bes nizar bi xelkê Kurdistanê çi nekiriye? Nizarî bi xwe ya kirî. Bi xwe têra xwe ya kirî. Heleqa êkê ya dewrûberê xwe ya kirî. Ev heqîqeteke bes wa hemiya jî diyasin. Min rêz ya buhayê îhtîmala hindek ji wa heta nokeyî me peywendî gelek hebin. Bes nizarî bû heleqa duwê û siyê nekiriye, bû bajarê xwe jî çi nekiriye. Çunka ev Amedî ne eşîretîn. Bû xelkê devera Amediyê bi giştî çi nekiriye. Yanî ev berawirdiye zora giring e. Eger nûke nizarî bû hizba xwe nekiriba, bi xwe şexsî jî nekiriba, de bibe dest xweş. Bi xwe jî nekiriye. Bi hizba xwe jî nekiriye. Yê bû miletê Kurd kir. Bes wa salî ne. Wa salî ne bi xwe yê kirî, bi hizba xwe yê kirî bes bi miletî çi nekiriye. Vêca ez vêre vê berawirdiyê bo jî dikem. Devî de serok komar dîtina min. Min berî du heyva jî postek belave kir min got ew em kandîdê êketiyê û zanyarî wan bi şiklê hatibûn. Ez vêre dibêjim ben Nizar Amedî. Dê tu biye serok komar. Eger tu Wek serokkomarê diyê dikevin serê heyvê de çantet çantet mîzaniye û û budcê û û ew ê digehine hewa dibey teslîmî hizba xwe key û ez wê teweqûê dikim di her wekey. Dê te jî mêjûyeke xirab hebît wek serokkomar ew fetra tu serokkomar wekî ew ê diberî te. Yan jî eger tu bi xelkê Kurdistanê hemî çi nekeyî Hewl bide bû devera Amêdiyê ke devereke Partî Demokratê Kurdistan ya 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 îhmal kirî. Bi taybetî bajarê te wê torê mezin bî Amêdiyê. Mîzaniya ya li ber destê te hey. Hewl bide tiştekî bi wê rê bike. Ba bo gundekî Amêdiyê bike. Bo Amêdiyê jî neke. Deha gundê dewrberê Amêdiyê rêk nînin, kehreba nîne, mekteb lê nînin. Hewl bide tiştekî wisa bike dibên eh eva wextekî yekê Amedî serokkomar we ev mekteba ava kirî, ev xestexane ava kirî. Ez hêvîdarim tu we bikey. Çav li Bengînî bike ha. Ez bawer dikim heger weke Bengîn bîte serokkomar dê baştirîn kar bû devera Amediyê û rêka îna nêwre ya girt. Çunku dinyabînîna wî, eqlê wî firehtir e, tê digehît yariyê. Yariyê tê digehît, nizar yariyê tê nagehît. Nizar vê yariyê dizanît. Wekî wan hespaya ew ê ewî da dane ber çavê te nîne, ne rast ne çep ne bîn hewan bes rast û rast bibîn. Aya wisa nizar. Bes kurê Mam Celalî bîn. Kodê wa çi dibe, çi bide tê, di çawa te razî bin. Tanişta wî rexî ve pişt wî ve newa muhîm e. Bi ceva berawirdiyeka biçûk min kir. Êk perwerda Be'siya û êk perwerda maleka kurdperwer. Bere xwe derê kê pitir qazanc yan mifa gihandiye xelkê xwe. Ez nabêjim ew ê perwerda Be'siya perwerda wa baştir bû şiya kurdayetiyê. Bes ez ê dibînim ku bergîrî bi rastî Baştir e van babeta de tişt nizanî. Ev axiftina ez bêjim min rexnê mezin li ser Bengînî girtî. Min gelek karên kirîn ku min Bengînî hewl daye bi dema niyasîn bû mîdya erebî ji ya Iraqê jî ku ev kabraya behsî bû li gel Udey bû heta dîmayîkê. Bes vê noqtê de mirov neşê di înkarê biket Bengîn siyaseta wî Gelek gelek serketîtir e şiya nizarî. Hêvîdarên nizar pêdaçûneke di xwe de bikey dê tu bîye serokkomar mîzaniyek te ya hey nebêje niha. Bêje kurê Mam Celalî babo ez ê edê sedê êk yan sedê 0.1 dê bû wê deverê bem ew ê ez ez jê deyk bûyim û lê mezin bîm. Sibehê hîn biçim belkî ew min biparêzin. Here, here hindek tiştê xêrxwazî babu ji Zaxo bike, babu li Sêmêlê bike, babu li Akrê bike. Tu xelkê wê deverê. Ez nabêjim deveratiyê bike bes bo Behdîna bes pa kuro here bo Silêmaniyê bike, here bo Hevlêrê bike, bo kîrê dike bike besmeka te bila diyar bît. Ne bes bes bo te û berîkê xwe û berîkê serokê xwe tijî key bes e. Fikira tiştekê dî bike. Hêvîdar me peyamê me bigehîte taybetî xelkê devera Amêdiyê, Bengê Rêkanî û Nizar Amêdî. Her duka berpirsyaretiya hey, yê Nizarî dê meztir lê hêt, bes pa ez bînim berhemê Bengînî bo hizba wî, bo wî bi xwe û bo xelkê wî ya hey. Nizarî berhemê wî bo wî ye, bo hizba wî ye, bo xelkî sifir e. Vêre da Berlîn içe Berlîn biborin. Bengîn Bengîn serkeftîtir e û baştir e ji nizarî di vê xalê de. Bimînin di xêr û xweşiya de.